Çirûsk. Kovara hunerî û ramanî Çirûsk bi hejmara xwe ya 27an a Gulan, Hezîran, Tîrmeh û Tebaxê derket. Di kovarê de nivîsên hunerî, wêjeyî, felsefî, civakî û entelektuelî hene. Armanca kovara Çirûskê ew e, bi Kurdî zimanê ramanê biafirîne. Her wiha kovar bingeh û navê xwe ji ekola hunerî ramanî Çirûskîzmê digire. Ev kovar li Diyarbekirê ji aliyê Weşanxaneya Belkiyê ve tê çapkirin û edîtorê wê Rênas Jiyan e. Kovarê di sala 2007an de dest bi weşanê kir û çar mehan carekî derdikeve. Kovarê hewl daye ku her celeb nivîsên ronakbîrên Kurd di nav xwe de bihewîne. Di naveroka hejmara nû de wekî sernavên destana nezaniyê, were em xeyalan bikin keştî, ronî, şîn, şîrovekirina di wêjeya çirûskîst de qonaxa çirûskîsyonê, ji bo mezinan wêneçîrokên reş û spî, awaza aştî û bi Ozan Irmak û Tengezarê Marînî re hevpeyvîn hatine kirin.